Ji ber rewşa li Beyrûtê me xwe da alî û em hatin Sûriyeyê şikir ji Xwedê re em gihîştin sînorê Sûriyê û rewş baş û gelek baş e. Şikir ji Xwedê re hêsankarî hene ez li gel hevjîn û zarokên xwe hatim. Em demeke dirêj li wir diman û em hatin ku li vir li Sûriyê bi cih bibin. Şikir ji Xwedê re. Ez 14 salan li Libnanê mam berê ji ber bûyerên li Sûriyê em derketibûn Libnanê. Û niha jî ji ber bûyerên ku li Libnanê diqewimin em bi xêr û xweşî vegeriyan welatê xwe. Şikir ji Xwedê re pêşwaziya hikûmeta Sûriyê li vir gelek baş bû. Her tişt baş bû koma li gel min hemû baş in. Ji ber rewşa awarte ya ewlehiyê ya li Libnanê welatiyên me yên Sûrî yên li wir diman, berê xwe dan xala sînorî ya Masnaayê ji ber qerebalixiya zêde her du aliyan sînor vekirin. Me jî wek Rêveberiya Deriyê Sînorî yê Cideyde Yabûs, hemû tîmên mirovî û amûrên xwe xistin rewşa amadebaşiyê û me otobês şandin da ku kesên ku bi peyatî dihatin veguhezînin. Her wiha me otomobîlên ku dihatin bi rêk û pêk kirin û hola duyema zêde ji bo pêşwazîkirina vegeriyayan vekir. Bi heman awayî tîmên gulmrikê ji bo birêkûpêkkirina hatinûçûnê û xala pizîşkî jî ji bo pêşkêşkirina alîkariyên destpêkê ketin rewşa amadebaşiyê. Bi hezaran Sûrî ji ber rewşa ewlehiyê ya li Libnanê vegeriyan, me heta saet dehê sibehê vegera 10,706 Sûriyan tomar kir. Me serederî li gel hejmarek ji rewşên mirovî kir ku me zêdetirî 31 rewşên hawarçûnê veguhestin û li deriyê sînorî. Xizmetên pizîşkî pêşkêşî wan kirin. Lê hinek rewş ji bo nexweşxaneyên Şamê hatin veguhestin. Tîmên berevaniya sivîl û Wezareta Rewşên Awarte bi hemahengiya li gel Desteya Deriyan. Rewş birêvebir û pêşwazî li vê hejmara mezin a vegeriyayan kir.